Derbarê rewşa dawî ya taxên Şêx Maqsûd û Eşrefiyê carekî din tevliheviyekî li derdorî taxa Şêx Maqsûd û Eşrefiyê ji aliyê fesîleyên girêdayî çeteyên Wezareta Dîfe'ê ya Artêşa Sûriyê ya hikûmeta demkî ev çar mehe ne ev çete ev fesîleyên ku vê serûber li derdorî taxa Şêx Maqsûd û Eşrefiyê xwe bi cih kirine yanê ji bo Yanê carîkî din ev aramiya di hundir Şêx Maqsûd û Eşrefiyê de tevliheviyekê bidin çêkirin. Her wiha ev êrişê ku di şeşê Oktoberê de pêk hatiye heya niha em bibên heta niha ev çete hîn li wi derê xwe bi cih kirine û hemû tong û topên xwe jî amade kirine ji bo êrişî taxê bikin. Ev jî tê wateyê ku ev naxwazin aramî di hundir Sûriyê de bidin çêkirin. Ev jî sebebê wê jî lihevkirina û di aliyê mufewadatên Rêveberiyê Xweser li Bakur Rojhilatê Sûriyê bi Şamê re vê dawiyê hev mufewadatên derbarê îtîfaqiya dehê Azarê de ku tê çêkirin lihevkirinik were çêkirin ji bo çareseriya giştî ya Sûriyê. Ji bo wê jî ev çete ku vê serûber tevliheviyê dixwazin çêbikin, naxwazin aramî di Sûriyê de were çêkirin. Her wiha taxê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê nuqteyê herî zeîf dibînin ji bo yanê ev mufewadat bi ser nekevin.